Niha şevek yanî agir e ji bo selametiyê, ji bo ajetiyê, ji bo wekheviyê, ji bo her tişkî baş li dinyê ye. Tu werî çar mirova bikujî bû şahîk li kijan dinya bû? Hev şahiya, hev şahiya yanî ji hemû dinyê re agir çi ye? Remzekî me yê Kurda ye. Yanî me mirovetiyê ji zilm û zorê me xelas kir. Tu werî çar mirova ji malbetkî tu bi kuştin bidî, em va tişta şermezar dikin, bi lenet dikin, em hesêb jê dixwazin. Niha wekî niha min dir Efrînê, Meclis el Wetenî, va ENKSê, va Îtîlafe, va hemû kesên hindir Cindirêsê de 5 sala miletê me li hindir Cindirêsê de Li nav zilm û zêrê de întîhaka, îxtîtafa, îxtîsaba her tişkî xerab di hundir de ne. Wekî Meclis-il Wetenî, wekî Îtîlaf çi kide heta rojê îro? Niha wekî we çar şehîdê me bîstî mehê heta rojê îro çi kirin? Hîn bilyarnî ne rast derdixin bi heqê civakî. Em wekî miletê Cindirêsê, wekî miletê Efrînê va tişta li hundir Cindirêsê çêbûye. Em şermezar dikin, em lenet dikin. Em dibên wekî civakî li hundir şehbe de î berxa dide, berxa dê ji bo Efrînê û em ê Efrînê rizgar bikin. Em van mirovetiyê dikin. Wayî dibê em heqê Umma Muttehîdê ê heqê mirovetiyê didê. A çi kir? Heta rojê hîro 5 salan întîhaka di der Efrînê de. Em hesêb ji vê van dixwazin. Em dixwazin hemû va vesayîna li der Efrînê ji dresê derkevin. Êdî bes e. Qisetê wekî civak, wekî milet arta bisekinin, sekinandin nema. Nema. Însan li dinyê de ji bo namûs şerefê xwe diêşê. Mirin yek e, bila mirin bi şeref bê. Heta dayikê me zarok hatînê û em tim dibêjin ê va zarokneke derzi be di çavê dijmin de wê. Em ê Efrîn rizgar bikin di demkî nêzîk înşallah. Nesekinandiye. Ev 5 sal in roj roj ji rojê miletê me dagir dike. Komkujî li pê komkujiyê. Lê helbet em vê bi werê dawiyê çêbiye di rojê pîroz de, di rojê me yê berxwedaniyê de, roja Newrozê de ev çar hevalên me yê ya ku şehîd xistine bi destê wan dagirkerina ge agirê dilê gel bişewitînin, agirê Newrozê vemrînin. Lê mixabin rast bersîfê me hatin yanî bersîfê gelê me yê ku Cindirêsê jiyan dike, gelo ku berxwe didê bersîfê wan danê. Agirê Newrozê hertim ê bilind bê û gelê me Piştî pênc salan dikanîn ew hêrsê dilê xwe de ew êşekê ku didîn ev êşek derxistana û ne tenê li hindî Cindirêsê di bûyerê wan de atiş tune bû. Ev hesab nekiribû. Li tevayî Kurdistanê û li tevayî dinyayê ku ev agirê bilind bibe ê bi navê wan şehîdna bi navê gel ê werê bangkirin. Berê gadî çêkirin dîsa em dubare dikin ev bûyer pêlankirî bû. Ji milê wan çetanata ku hesabê xwe û fesîlan bi firotanê li ser hesabê vê gelî bikin. û ew jî pê yêne gihîştin armancê xwe bi ê firotanê lê li hemberî wê gel derke. Banga me li dewletên navnetewî ya ku vê bûyerê dizanin û cerayên li alem hene ê ku dişopînin gi vê bûyerna gi dendîrê Efrîn çêdibin berçav derbas kin û hesab ji wan were xwestin.